Silav şev baş hevalno hevdar merkez başı îro weke nûçeyekê lezgîn yani ez dixwazim ji we re pêşkêş bikim dewleta Sûriyê pergala xweseriyê qebûl kiriye yan jî qebûl dike di meha îlonê de ev ji bo min mirovan dixe nava heyecanê tabî mesele me pir dixwaz di derbarê Kurdan di derbarê Rojavayê Kurdistanê da biye lê mesele ne ew e di derbarê Swêda û Durziyan da ye bi qasî ku agahî hatiye bi qasî ku rojnamevanekî durzû îdia dike ku dewleta Sûriyê ya yani hikûmeta demkî ya Sûriyê bi İsraîlê re peymanekî mor dikin di nava meha îlonê de di çarçova vê peymanê de wê xweseriya Swêdayê a Durziyan were nas kirin. Niha rewşa me Kurdan çawa dibe 14 salin pergalekê xweser heye li rêveberiya xweser ya Rojavayê Kurdistanê lê di qeda navnetewî de heta nihat nehatiye naskirin gelo eger bi xêra İsraîlê bi xêra Amerîkayê eger statûya Durziyan were qebûl kirin wê tesîrekî çawa li Kurdan bike gelo Kurd ez dibêjim qey pêşî li xweseriya Kurdistanê jî wê vebe Rojavayê Kurdistanê yani ji ber ku pergala xweseriyê wextê ku li Sûriyê were qebûl kirin çima Rojava wê jê bê par bimîne ya Kurd wê red bikin ew jî nemimkün e 14 sale pergalekî heye çawa red bikin nabe hevan ez heman nûçeyên ku me amade kirine ji we re pêşkêş dikim hûn tev bi xêr hatin mala wê ava pêşî em ji peyama Selhedîn Demirtaş dest pê bikin hevan da ez viya bînim ser ekranê hema eva ku min amade kiriye ez viya bînim ser ekranê ji bo hevalê me bibînin süper tamam aynen bi vî şeklî em heman bidomînin hevanlo parlamenterê CHP yê Amedê Sezgin Tanrıkulu li girtîgeha Edirne hevserokê berê ê HDP Selhedîn Demirtaş ziyaret kir peyamê ku aniye em bi we re parvekirin her wiha serokê berê ê şaredariya bajarê Amedê Selçuk Mizrakli jî li wê derê bû hevdîtin di navbera her siyan da pêk hatiye Demirtaş û Mizrakli piştgiriya xwe ji bo pêvajoyê anî ziman dubarê kirin gotin ku divê dem vala neyê derbas kirin dem li dest yani acîlen gavên pêwîst werin navêtin Sezgin Tanrıkulu îro çû girtîgeha Edirne cî ku Selhedîn Demirtaş û Selçuk Mizrakli lê girtîne hevdîtin bi wan re pêkanî Tanrıkulu piştî serdanê daxuyaniyekê da çapemeniyê peyamên Demirtaş û Mizrakli yên li ser pêvajoya çareseriyê ji raya giştî re eşkere kirin Tanrıkulu diyar kir ku rewşa tendirustiya wan baş e ew pêvajoyê ji nêz ve dişopînin dibê gotine a bila dem vala neçe wext wenda nekin bi gotina Tanrıkulu Demirtaş û Mizrakli di wê baweriyê dane ku metirsiya herî mezin di vê pêvajoyê de ew e ku zeman dem vala derbas bibe wekî din çi gotine divê ev dem pir baş were nirxandin acîlen gavên yasayî yên pêwîst werin avêtin da ku baweriya civakê bi pêvajoyê xurt bibe parlamenterê CHP balkişan ser wê yekê agahiya her du siyasetmedarên Kurd ya ji pêvajoyê ji ber şertên girtîgehê gelekî kêm e nêrînên wan anî ziman veya tespîtekî pir balkêş e binêrin agahiya Demirtaş û Mizrakli di derbarê pêvajoyê de kêm e tê wê manayê ku dewlet her du însanan agahdar nake divê haya me jî hebe çima ev her du keseyetên girîng yên siyaseta Kurd çima nayne agahdar kirin di derbarê pêvajoyê de pir tespîtekî ecêb e balkêş e divê dem li dest serrastkirinên yasayî yani qanûn werin serrastkirin ji bo ku dawa Kurd nekeve çarçova sûç gavên din ên pêwîst bêne avêtin da ku baweriya civakê bi pêvajoyê xurt bibe mixabin ne tenê ev nayê kirin belkî kiryarên antîdemokratîk zêde dibin û ewsa ye yani ev şerê AKP'yê li hember CHP kiryarên antîdemokratîk bi vî şeklî wisa pênasê dike ji ber wê yekê jî yek ji metirsiyên herî mezin ên li ser pêvajoyê ew e em de her şert û mercî de alîgirê aştiyene di dawî axaftina xwe de Tanrıkulu çi dibêje her du siyasetmedaran piştgiriya xwe ya ji bo aştî anîne ziman tendirustiya wan baş e rewşa wan nexirabe dibêje her şert û mercî de gotin em alîgirê aştiyene û nêrîn û pêşniyaza xwe li ser pêwîstiya çekdanînê anîne ziman yani bi vî şeklî niha hevan
ام هما بدومینن قط نسکنن لگور آگاهی کو جهر می هاتنه به دست خستن چتین داعشی لچولستانا بیاچ آباشور مسلی ایرش شوانه کی کرنه شوانه گنده کی باوه کی هوانه او کشتنه گله باران کرنه چتین پزیوی شوانه جی تالان کرنه چتین هرمی دیار کرن کو ev çeteyên Daişê zarê heremê dûr hatine kuderê hatine em nizanin xwastine pezê şivan talan bikin li belê şivan li hember vê yekê derketiye li ser vê yekê çeteyan îşkence lê kiriye pişrajiya û gulebaran kirine şivanê ku hatiye qetilkirin ji herema BAC temenî jî gelekî ciwan e gencekî bîye gundî wî temamî erebin bixwe jî ereb e dikeve aliye Rojavayê Şengalê bi qasî 5 kilometre ji navenda Şengalê dûr e. Hevan ez hema dest bi vê meselê bikim. Pêşî siyasetmedarê Durzî eşkere kir dibêje peymanekê ji bo xweseriya Swêdayê tê îmzekirin. Nivîskarê Durzî Mahir Şerefettin ev îdia di çapemeniyê de parve kir. Ji bo xweseriya Swêdayê wê peymanekî were îmzekirin kengê 25 îlonê. Di naberekî de di nabera Ehmed El-Şara û Netanyahu de. Ne balkêşe ji bo we? Li gorî Şerefettin biryar hatiye girtin roja 25 îlona îsal di nabera serokê hikûmeta veguheziya Sûriye Ehmed El-Şara û Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu de dibin çavdêriya serokê Amerîkayê Donald Trump de peymanekî were mor kirin. Şerefettin destnîşankirina ku pênasekirina peymanê bi ewlehî nerast e ev tiş parve kir yani mesele ne tenê ewlehî ye peyman di bingeh de aliyên siyasî ku rast rast bi siberoja Swêdayê ve girêdayîne li xwe digire yani di derbarê siberoja Swêdayê de peyman têne îmzêkirin ev kesî ku em behs dikin daxif e rewşenbîrekî Durzî ye yani çavkaniyê wî saxlem in yani li gorî naveroka peymanê Swêda wê li hember dest ji daxwaza cudabûnê berde Swêda pêşî wê êdî der ji cudabûnê berde hûn zanin beriya niha behsa serxwebûnê jî kiribû. Eger Swêda dest ji cudabûnê berde ew ê xweseriyê bi dest bixe. Dîsa jî li gorî peymanê dezgehekî ewlehiyê ya xwecihî ya Swêdayê tê avakirin ku Şam wê dest wernede yani ew ê mudaxele neke. Dezgehekî ewlehiyê ya xwecihî yani hêza asayişê li Swêdayê were avakirin li derveyê Şamê ve ew ê kesekî nikaribe mudaxele bike. Binêrin ji jor dest pê kirin basa serxwebûnê kirin Şam hema roja din çi kir xweserî qebûl kir. Ême xweserî di destê me de ye em daxwazê xwe dernaxin jor. Halbuki dibe pir bawekî eşkere em xweserî îlan dikin kî qebûl dike qebûl dike kî qebûl nake em ê biçin serxwebûnê. Li gorî Şerefettin peyman derfetê dide peymanên aborî jî bi şîrketên Amerîkî û İsraîlê re bi taybetî duwarê razemanî xizmetan elektrîkê de ew ê xebatan bike di aynî demê de derfetê li pêşî avakirina korîdoreke bejahî ya daîmî di navbera Durziyan û Swêdayê ên li İsraîlê ve bike. Ez dibêjim qey hate fehmkirin yani ev peymana ku were mor kirin îmkan dide ku şîrketên Amerîkî bikaribin werin Swêdayê fabrîqeyan vekin xebatan birêve bibin keç û xortên Durzî bikaribin tê de bixebitin xizmetan elektrîk her awayê dikarin tê de bixebitin. Di aynî demê de pêşî li ew ê jî vedike korîdorek di navbera İsraîl û Swêdayê de wê korîdorekî ve bibe yani İsraîl hema Swêdayê bi dest dixe çûn û hatina wan çêdibe pir rehet. Wekî din çi eşkere dike destnîşan dike ku El-Şara hîna jî li ser zêdekirina bendekî ku rê dide hêzên wî yên ewlehiyê bi hinceta rêgirtina li berê êrişên êrişan hin gundê sînorê biciyê bibe danûstendin dike ev ne mesele ye daxwaza wî heta niha tê redkirin. Yani Ehmed El-Şara çi dibêje? Dibêje rê bidin me ku hêzê me jî werin Swêdayê kontrol bikin yani. Ji bo em bikarin pêşî li êrişan bigirin tiştekî wisa tune qebûl nakin yani. Girêdayê aynî mijarê çavkaniyê Payebilindiyê Sûriye ji rojnameya Independent Arabiya re gotin Sûriye û İsraîlî 25 îlonê bi piştgiriya Amerîkayê peymanekî ewlehiyê îmze dikin. Niha
ev peymana evlehiyê tê imzêkirin hevanno ev temam e. Di navbera İsrail û Sûriyede peymana evlehiyê tê imzêkirin. Lê halekî yani beşekî mühim ê girîng ê vê peymanê dorziyan eleqedar dike, Swêdê eleqedar dike, xweseriya wan tê naskirin. Avê derê binivîsînin tê naskirin. Niha binêrin wekî din di peymanê de çi heye? Aynı çavkaniya ragihandin ku beriya vê peymanê wê Serokkomarê Demkî yê Sûriye Ehmed El-Şara roja 24 îlonê li civata giştiya netewekbî ya li New Yorkê biaxife binêrin. Yani Ehmed El-Şara meşru dibe, rewa dibe, diçe New Yorkê 24 îlonê li wê derê civata giştiya netewekbî diaxife, çeteyê berê Daişê dibe serokkomar yani rewabûna wî, ew jî di berdêla wî de Swêda nas dike. Xweseriya Durziya nas dike û hemû müdaxeleya İsraîlê ya li ser Sûriyê qebûl dike. Bi danûstandanên hezîrana 2025 dest pê kirin erê tê xwestin rageşiya di navbera her du welatan de demekî dirêj e dewam dike were kêmkirin. Rayedarên Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê diyar kir ku pêvajoya hîn di asta gelekî zû da ye hîn li ser metnekî lihevkirinê a şêmber mutabakat lihevkirin pêk nehatiye. Li gel vê yekê jî ji bo kêmkirina rageşiya navbera her du dewletan de yani Sûriye û İsraîlê li başûrê Sûriyê bi navbenkariya Amerîkayê danûstandin dewam dikin. Hevdîtinên tura destpêkê dawiya meha tîrmehê li Parîsê pêk hatibûn, lihevkirinekê şêmber nehatibû kirin. Rojên dawî sinyalên dîplomatîk zêde bûn ji destpêkirina şervir ve yekem car wezîrekî İsraîlê yê Payebilind bi hempîşeyê xwe yê Sûriyê re hevdîtin pêkanî. Li Parîsê Wezîrê Karê Derve Wezîrê Karê Stratejîk yê İsraîlê Ron Dermer bi Wezîrê Karê Derve yê Sûriyê Esad El-Şeybanî re civînekî pêkanî bû. Wekî din mesele ev e hevanno. Yani hat femkirin ku Sûriye mecbûr maye xweseriya Durziyan qebûl bike. Îdî em çareserê xwe binêrin, em milletê Kurd çi dikin rojava dibe em ji vî hinekî ders derbixin. Ama halbikî Durziyan ji rewşa me Rojavayê Kurdistanê ders derxistibûn, ceseret girtibûn, xweseriya xwe îlan kirine. Sûriye jî qebûl dike. Îjî em jî bi şiklekî bidin qebûl kirin baş dibe. Dibe em zextê bidin ser welatên Ewropayê hêzên hevpeymanî Amerîkî yani ev Thomas Barak ku ew qas zorê li Qesedê û reveberiya xwe ser dike a Rojava ji bo daxilê nava Sûriyê bibin binêrin li hember İsraîlê û Durziyê hema bêdeng ma. Însana ew qas dirûne. Muameleya ku Thomas Barak, Amerika, Donald Trump, İsrail, Sûriye li hember Durziyan nîşan didin, aynî muamele em ji bo xwe dixwazin ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ew qas net e. Êdî wisa ye. Dibe merû wisa qebûl bike, wisa zorê li wan bike hevanno. Heqete nabe. Yani vaya bêhurmetiye li hember milletê Kurd, li hember hemû milletên Rojavayê Kurdistanê. Wekî di nûnerê taybet yê Sûriyê Geir Pedersen di civîna Konseyê Ewlehiya Netewekbî ya ji bo nîqaşkirina geşedanên dosya Sûriyê de hatibû li darxistin Aqifî dibêje aramiya demkî ya li welat nayê wateya aramiyekê daîmî dibe tirs û fikarê me heye ku li Sûriyê şerekî navxweyî rû bide. Aramiya ku îro xuya dike ne daîmî ye, xetere heye, tundî, şiddet dîsa dest pê bike. Bi taybetî jî tedbîrên rastîn ên ji bo avakirina baweriyê tune ne. Pedersen çi dibêje? Zelalbûn bingeha bi destxistina pêvajoya siyasî ya li Sûriyeyê ban kir ku bernameyekê giştî ji bo çareserkirin yan jî serrastkirina sektora ewlehiyê bê çekkirinê dest pê bike. Şiyariyekî jî daye. Pedersen di derbara rewşa li Swêdayê de got ew bi hêvî ye ku hesab ji berpirsên bu yerên dawî ê li parêzgehê were pirsîn, divê encama komîteya lêkolînkirina rastiyan were eşkere kirin. Wekî din peywendiyên di navbera nûnerên Bakur Rojhilatê Sûriyê û nûnerên hikûmeta veguhêz de erênî nirxandin. Yani Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê tekiliya wan erênî ye dibêje. Teqezî bi serdestî û yeketiya Sûriyê kir ji bo bi destxistina îstiqrarê dibêje gavên pratîk wer bavêjin ji bo avakirina baweriyê jî. Hevanno wekî din keçekê me heye navî Mîrgan Hecî ye ji Kobaniyê. Ka ez fotoğrafê bidim ser ekranê hûn jî bila hinek kêfa we were.
Awsa hevanno. Tamam. Naha ez hema vê derê Awsa bixwînim baştir e li ser ekranê. Hevanon ha keça Kopanî di şampiyona Rojavayê Asyayê de rekor derbas kir. Ev beşekî sporê ye. Bû yekem. Ev jî serbilindiyê ji bo milletê Kurd yanî ji Rojavayê Kurdistanê ne tenê çekdar û nivîskar û şaîr her wiha sportmen jî kesên sporê re eleqedar dibin. Derdikevin di qada cîhanê de dibin yekem. Lîstikvaneke ciwana bi navê Mîrgan Hecî ku ji xelkê Kobanê ye di şampiyona hêza bedenî ya Rojavayê Asyayê de ku li Dohayê pêk hat 4 madalyayên zêr bi dest xistin di beşa xwe de rekor derbas kir. Mîrgan Hecî ku ji şîniyê Kobanê ye di şampiyona hêza bedenî ya Rojavayê Asyayê de ku roja pêşemê 21 Tebexa 2025 li paytexta Qeterê Dohayê pêk hat destkeftiyekê bi dest xist wê di beşa giraniya 63 kîlo de 4 madalyayên zêr bi dest xistin. Mîrgan Mehmûd Hecî ji Kobanê ye. Bi malbata xwe re li kantona Reqayê de jî hîn 10 salî bû spora hêzên bedenî dikir. Piştî rizgarkirina Reqay bû yekem endama jin a tîma sporê hêza bedenî li Reqayê. Ev jî fotoğrafîya hûn dibînin. Mîrgan di sala 2023 de li Sûriyê di rêza duyemîn de cih girt. Dûra jî di şampiyona Kobanê de xelata yekem wergirt. Di beşa 57 kîlo de li ser asta welatên Erebî rekor derbas kir. Velhasil bi vî şeklî ev jî me ji Anayê girtiye. Ev nûçeya me ye me ji Anayê girtiye. Hevano tiştekî din ku ez ji we re bêjim binêrin. Niha îro li Silêmaniyê bûyer qewmîn bûyer hinekî şer Mamek Kurdan e jî di nava pizmaman de şer derket. Hêzên yenekî avêtin ser mara Lahor Şêx Cengî ew desteser kirin. Yani hin agahî hatin ku 7 kes ji aliyê Lahor Şêx Cengî jiyana xwe ji dest dane, sê hêzên ewlekariyê ên genekê jiyana xwe ji dest dane. Lê ev 7 kes nehat piştrast-kirin. Paşê jî hêzên girêdayî yenekî avêtin ser televizyona Zoom ya girêdayî Lahor Şêx Cengî ye. Piştî pevçûnê li Silêmaniyê û binçavkirina Lahor Şêx Cengî hêzên ewlekariyê avêtin ser kanala Zoom TV û kanal girtin. Bi vî şeklî edî ber bê ku derê ve diçe em nizanin. Min bûyer ji ber ku ji we re pêşkêş kiriye îcab nake ez dubarê bikim. Hevanno ez hema xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad ez ê piştî bernamê ez ê rûnêm peyamê we bixwînim ji kerema xwe re ez ji we rica dikim kanala me mezin bikin hûn dibînin hêzên xelkê dewleta Tirkiye zimanê me qedexe dike li her derê li ser me êriş heye dibe em rê nedin dibe em giringî bidin xwe em zanîna xwe ilmê xwe bixin xizmeta milletê xwe ew zanîn ilmê ku nekeve xizmeta millet tu tiştekî re nabe ji we re bêjim. Yani kî dibêje ez zaname nizame çi me eger zanîna xwe ji bo mirovahiyê ji bo milletê Kurd nexe xizmetê çi manawî heye? Ji ber vê yekê hûn çi dikin bikin her tiştê xwe zemanê xwe faaliyetê xwe her tiştî bixin xizmeta milletê xwe. Mala we ava her hebin.